Şehîd ronahiya rêya me ne. Destpêkê 74emîn salvegera mirovahiya azad, pêşengê mirovahiya pêşverû Rêber Apo li hemû gelê Kurdistanî, li peqrewanên azadiyê, li şervanên ku îro di bin wê felsefê de ji bo jiyanekî azad, ji bo xweseriya Kurdistanekê bê zulm bin dagirkeriyê de xulaskirî tekoşînekê didin, em vê roja mîlad li wan pîroz dikîn û em dibêjîn Rêbertiya me vê roja pîroz de hem çavê xwe cîhanê vekiriye hem jî bûye sedemê ku netewa Kurd, netewên bindest, netewên ku îro ji alî kapîtalîst modernîtê ve hatîn çewisandin, bûye hîviya jiyana wan, bûye hîviya pêşeroja wan, bûye paradîgma wan, bûye ronahiyek, çirîskek di cîhanê de. Ji ber wê em wek gelê Kurd şanaz în, keyfxweş în, bi şans în ku em Xwedê rêbertiyekê îro di seranserî cîhanê de di sedsala 21an de bi wî pêşengî mirovahiyê, bi wî felsefa jiyana azad, bi wî hîvî û daxwazên kesayet, netew, qeymên ku îro di bin dagirkeriya kapîtalîst modernîtê de zulm li ser tê kirine. Ji ber wê tabî wek kampa Mexmûr ev nêzîkî 3-4 mehan e. Ji bo tecrîta girankirî ya li ser rêbertiya me bi gelek şêwazên rêzeçalekî hatin pêşxistin. Di van rêzeçalekiyan de rêzeçalekiya nöbetê, rêzeçalekiya greva birçîbûnê, rêzeçalekiyên ku ji bo balkişandina li ser paradigma, fikir û nêrînên Rêber Apo wek tevgera ciwanan, giştî Meclisên Wargeha Şehîd Rostam Cûdî xebatekê pir bihêz, xebatekê pir bi rûmet meşandin. Em dizanîn rêbertiya me 25 sal di bin tecrîtekê girankirî de ji alî dewletên faşîst, dewletên qirker, dewletên ku îro sîstema kapîtalîst modernîtê didin meşandin de ye. Û rêbertiya me ev du sal e bi tu şêwazan agehiyekê jê nayê girtin. Tabî me got yani rêbertiya me ji bo me hîvî, ronahî, felsefe, paradigme, jiyan hemî tişt afirand, hemî tişt danî holê. Ji bo em bikaribin bi rêbertiya xwe re jiyan bikin. Dem hatiye ku îdî em xewa şêvê dahî li xwe heram bikin. Eger em ji vê rojê pê de li hemberî rêbertiya xwe berpirsyartî û mesûliyetên xwe bi cih neynin wek gelê Kurdistanî û li seranserê mirovahiya pêşverû wê demê wê sibe dîrok me efî neke. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Pîroz be şarê Nîsanê!